Beriya wê bi xêrhatina qenatê we dikim. Navê min Sebaha Sebah Xwedê Das xelkê Sinûnê me. Endamê ciwanayê me. Rastî em jî karibin çend tiştek îro ser wedeyê nihokel haliyen Şerqel Ewsat de dê meşandin yanî hewl alem kamil. Xelê Şerqel Ewsat jî taybet girîngiyeke xwe ser Şingal heye. Ji ber ku em karin bijîn meselen girîngiyeke ser Şingal heyî ji aliyê ke hejî tî de ye û dixutatê dike Amerîka li Iraqê dike dibijîn em ê kem daxilî Şingal bûn em ê mîlîşyata hemû girtine. Rastî mîlîşyatê ke ew mehsûb dikin gor aqilê xwe ew jî milek ji wê rêxistine. Ew jî re dibêjin mîlîşyat ya ameten yanî Heşda ji kira rêxistinê ye, metnê YBŞ'ê, YCŞ'ê, Asayîş, van saziya hemû dixwazin bigine tine terîqaka elesem û tehalifê Îranê em bêjin. Terîqa heşt hemû ev ser heşt ve hesab kirin bêjin mêlîşyat in. Rastî îro em bêjin ke dext li van saziyên me hate kirin yanî xeteriya herem mezintirê wê ser miletê Êzidî bê. Ji ber ke meselen wê bê parastin mînin yanî Bijne te weke yekî ke bijme te çend giş wan wê eşkênandin. Kaşlo 2014 bijme te hêza gewan ke bijme te karibê şer bike karibê ber xwe bisekinê nebû wî wextî bijê divên hêdî hêdî wekê bigine tune jî berî ke fedrekê gotin gotin ku em ê tehwîlî ser heşt kin ez bêjim nehate qebûlkirin jî ji ber ke diviyan wan jî çilo çilo miletê Êzî dane pêş xwe li 2014 dane ber şerra û li ber fermanê hêlan diviyan dîsa van keç û xortê Êzîdiyayê dike li YBŞ'ê û asayîşê wan de tehwîlî ser heşt bikin û bi wê terîqê da bikine hedef ji ji Amerîka re da bi weke hedefeke ke bijime te meftûh wan bibûna qurbanî ji xwe re heta hêdî hêdî mesalihê xwe çeqikê pêş de dibin. Karin ji vî alî ve bijin xeteriyeke ser me heye yanî Êzîdî xwe bi xwe li ti cîha bawer neye yanî bijin di heş din nivîsin û van tişta çê dikin em bijin kilawan din yanî feqet qurbaniya ji xwe re dikirin û dine pêş xwe. Rastî qewetê Êzîdiya li vê halê mînin ka lazim bigihine hilekê ew tensîqeke xas bête çêkirin ka hemû xwe bigine yek. Em bêjin ka meselen herekî ji milê xwe derê wî lî bifikirê. Ke îro meselen xeteriya ser Şingal heye ke hate meşandin û a li dilê xwe de a li fikirê xwe de a ket berû çava xwe ya ke dane kirin çend menatiqê dî jî wê hemû ayê te xwe ya kirin ew xeterî em bêjin ser Kurdistan ve aliyê pêşmerga ve ser heşt ve no heşt xwe li xeteriyê de ye ji milê Îsraîl û Amerîka ve û xeteriyeke ke ekîd e ser wan heye. Ew bi xwe metlûbeke bijme te çend Qewetên Êzidîya hemûyê bibin yek tensîq, yek qewet. Ew bi xwe tensîqa wan bi baş re Bexdayê re bê. Hemû ke bijme te çêtireke yekî heşt bê, yekî bijme te ya yek pêşmerga bê, ya yekî dî bê. Hemû bin em ê bijin bin sîwana a Êzidiyatiyê de, a însanetiyê de hemû hîmaya A miletê xwe bikin ew ji wê kê çêtir e ke hecekê meselen bi qurbanê cîhadeke siyasî. Reîsê Amerîka yanî peyamek da ku înzalcewî me çêkirin çend menatiqê li Iraqê hemû yanî ke înzalcewî çêkirin ev heşdê ke ê miletê me Êzidî yê ke yê girêdayî heşt xeterî hemû ser wan heye. Li aliyê pêşmerga ke gotin pêşmerga jî mêlîşyatê tê hesabkirin xeterî ser wan heye. Manê çaxê ke van hemû dikine tune van hemû dine sekinandin hemû payet bi tirê Êzidî nêvdeyne. Hemû bibine qurbanî jî re wisa civaka Êzidî, miletê Êzidî hemû deîf dibe, kêm dibe.